Li Rojavayê Kurdistanê çinîna mûsim dest pê kiriye û destpêka wê bi çinîna nîskan e. Got nerîna xwediyên derasada mûsimê nîskan îsal baştirîn mûsim e û bi gotina wan ev nêzîkî heftiyekê çinîna nîskan dest pê kiriye û wê du heftiya dom bike. Ev erdê nîskan e, îsal em derketine, ev îro heftiyek em derketine. Erdekî înşallah baran zehf bû întacayê nake qenca. Û em ê şolê 15 rojî Tirkiyê bên, em li dora Girê Sorwanakê dişixulin û va menatiqê me û erd gelekî qencin û mûsim îsal baş e elhamdulillah. Û em mal jî wa dişixulin, wa derase dişixulin. Di heman demê de xwediyên erda dibêjin ku nepeydabûna semadê bandora xwe hebû, lê barana ku îsal hat cihê kêmbûna semadê girt. Lewma mûsimê îsal çi genim be û çi ce be dimîne yê herî baş. İsal mûsim baş e ji barana zêde. Ew barana zêde ku hat ew neqsa semadê ku alim dawa semadê kir ji wara hewdan. Nexwe mûsimê me ji hal wê çêtir bana ku me semad kiribana û semada me mutwefir bana ji vî miletê henara. Piraniya welatiyên herêma Cezîrê çandiniya wan genim, ceh, nîsk, kizbera, neh, kemûn û reşreşka û tevahiya wan li gorî çavdêran wê xwedî berhem nebaş bin. Lê dimîne pirsa herî sereke çarenûsa kirîna mûsim ji aliyê hikûmeta Sûriyê. Li gorî gorî spî û kesên pisporên çandiniyê li herêma Cezîrê li Rojavayê Kurdistanê dibêjin mûsimê îsal yên herî baş e sebaretî salên berî niha û destpêka wê ji çinîna nîska tê xuyakirin. Aştî Tîşê Rûdaw ji gundewarê bajarê Qamişlo.